Bismillahirrahmanirrahim. Min ê çi bigota? Heçî ez im ez kurê Sovî Emer im. Sovî Emer kurê Sovî Mehmîd e. Sovî Mehmîd kurê Sofî Mîrza ye. Sofî Mîrza kurê Sofî. Navê wî çi bî Emê Sofî? Wele li gihê Tajdîn Axa. Pêşiyê me ev in. Tanî bavê min o. Vêca em yekî. Em û mala mamê mela em hemî pismamê hevî. Ew bîne mela em bîne Sofî. Tanî? Em bîne Sofî. Sofiyên me ya Rabbi tu qebîl bikî. Malî me li wextê Hac Huseyn daye Xid Seîd. Bavê min got kurê me. Navê min Hacî Osman e. Em sê çar bira bîn. Birên me hemî çûne rehmetê. Yek Mehmet Elî bîş min mestir bî. Yek Xelîl bîş min mestir bî. Yek Remezan bîş min mestir bî. Xweha me îsal çû rehmetê ev e pênc şeş meh. Kilfetê Mele Silêman bî. Ji mala Mele Aqî bin belkî 500 miletê hene ew. Yanî camêra ew jî însan in camêr in. Em jî kê yê me jî yola şikir em em ne kêmî ku. Em jî kê mala bêjin mala mamê mela pêşiyên me Mela Xelîlê Kor bî. Mela Xelîlê Kor entîke bî. Ne weye? Yanî entîke bî maşla dodê Hecel gote kurê me el gund hecayê derkete ser îbe bankî wê bixwenda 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 wê bigota navê çivî kîfetê wê Eyşê bî. Eyşê kanîş min re payik nan bîne. Wê qetê nanê cebaniya piyanî av daniya be wê bixwara pê wî nanî 300 neqla stexfar il kira. Gote mala min ev qet ne wekî xwedê min bibêje me qet ça wallah nikarim. 300 neqla stexfar il kira ji me wî qetê nan. Hewqa entîke bîn anê ceh. Hewqa Müslüman bin camêr bîn, paqij bîn. Zanî, îtiqada espehî bîn. Şêxên we espehî bîn, mükemmel bîn. Bavê got nem got heft salî got ku bavê me ez Sofî Mehmed ez danî me sehêstirê bi me Basret min li ber destê Hec Huseyîn tobe kiriye. Belê şêxê Basret yanî pane şêxên Basret tişta em bizanî. Hingê vêca got min ber destê wî tobe kir eman. Malê me em mayê mayê heta şêx wefat kir ma bi Şêx Îbrahîm Heqî. Şêx Îbrahîm Heqî li te heta êrs. Ji heftiyê heta heftiyê li ma êrs. Ew ka çend zelamî pê re. Deh 15 bî zelamî wê behtan ew banê rast heye li wê dê. Hirve tirve. Banê rast heye. Şeş heft gund dûra êrs hene. Hemî tehtan êrs. Tehtan êrs. Bavê min got kurê min wellahî dema biya wextê xanê min got teqe însan te ditine. Yê pênc, yê şeş, yê heft, yê sê, yê çar hemî dibiran xwarin li dan wan sibehî û nîrv û êvarî heft rojan man wê dê. Xitme û tewacih li kirin. Xitme hebî xitme vana malûm e. Bismillahirrahmanirrahim dest pê kira heta sona wê bê bê bikê şêx. Şêx Îbrahîm Heqî û Wala kurê wî Ednan heye, Elwan heye. Ev dim te wê dinavê çi ye? Ev zavê Şêx. Şêx Mehmed Xweş heye, Şêx Mehmed Zekî heye. Yani deh kurê wî hebîne, hem ya navê wan nizanim. Yê xelîfetî standî Şêx Mehmed Zekî standiye. Şêx Elwan standiye, Şêx Ednan standiye. Ne ez goyî te. Şêx Mehmed Xweş standiye. Yê seba bin wara jî standine miheqiq. Lê belê maşna antîke ne li wê dê li Şamê, li Helebê, li Bexdayê, li wa de meşhûr in yanî diçin kû dê dibin dibin muderris yanî dersê didin. Malûm e vane hingê welê welê vî qelebalix û vî girtin hev û li şêxa rabîn çûn. Belê din ferman vane her kes dizanim aqê ne. Ferman hingê gotin em got em ê Quranê ro me wallah ne li wextê min daye. Lê min sehkî ye. Ez hingê kiçkû belkî ez tune bim jî. Wî wextê de welê çêbiye welê çûne. Malê me ji tista zalim a. Zalim kî bî ew bî. Ne hikmat. Zalim hebîn. Nav hikmatê de kafir hebîn. Belkî hikmat xwe belkî hikmat xwe baş bî. Lê ema zalim hebîn. Nav bextê wextê zalim hebin zehf zehmet e. Kafir hebîn, îtiqada wa nesbehî bî rê nadan İslamê. Ê rê nadan İslamê, İslam hebî, İslam heqîqî hebî, lê ema wey wa nikayin zilmê bikin û kuştinahiyê bikin, vî miqamî rabîn xweş hevdan paş. Hacî Şêx Celaddîn belê belê. Hacî Şêx Celaddîn ji xwe mal Hirenê û Şêx Îbrahîm Heqî çû binê xetê. Yê û Şêx Salih Şêx Mihemed Emîn Febra çû bîn çûn nû belkî sêh malê wan pitir hene li wê dê malê me wey me em ne ez sovê kurê sovê Emerin belkî sêh malê me çêbîne. Maşallah hîn welê ne weya di xwedê kê. Ev hiş wî qasiye. Ca Rabbil Alemîn me bide xatê qenco wallah me navê zulmin kes bibe. Heta nuhu jî kê em ne em ne tabi'ê zulmê û yê ew kê ne. Niha jî Xwedê me neke tabi'ê zulmê û me navê zulm jî kê çêbe. Mêrkê zalim jî wellahî dayim em şîret lilkî filan kes mêşkê xwe bike ihtiqada te bi dest be. Mêrkê tarikussala Rabbil Alemîn hecê nake. Rabbil Alemîn dibîje Dibêje ya Resulullah mêrkê tarikussala kulla yewmin ve leyletin çiqah roja heye çiqah şêva heye yenzilu aleyhi elfe lanetin hezar lanet lil bore. Ya tarikussala kulla yewmin ve leyletin çiqah roja heye çiqah şêva heye. Yenzilu aleyhi elfe lanetin ve elfe saxetin min fewqi seb'i semavat arşi azim tê. Meleket hemî lanetê lê li borînin. Mêrkê ne misilman be, wextê mêja wî tune be, eve ne dînê wî heye, ne îmana wî heye, ne îtiqada wî heye. Camiya çêkê bê bê menfîet e, ti menfîet nakê tê. Biçe hecê jî welê, zekatê jî bide qebûl nabe. Eve hezar neql el bijin wella. Mêje. Salatu imadu din men eqameha feqet eqamet din. Ve men hedemeha feqet hedemet din. Tariku sala bije iza xerace min beytihi. Dema ji mala xwe derkeve. El beytu yequlu leke la sahibeke Allah. Rabbil alemin ne sahibê te be. Tu biçî hêdî tu neyî. Lanet li bore. Molayî xwe. Dibîşte here hêdî tu neyî. Ya Rabbî tu wî rê nekî dîsan ji min re. Tariku sala yefiru aleyhi libasî. Libasên wî hemî yê li firin. Bizin ya Rabbî xwezî te em nekî wê qismetê vî tariku sala. Allah em ne tabiî lê em çi bikî? Ca zanî çawa nezgoyî. Welê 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 îhtiqada spehî bi spehîye ya nespehî bi nespehîye bila hezkê kê be. Ma qey wextê kurê şêxan e yê melon e. Îhtiqada wan nespehî be. He? Ne zalim in. Ti menfeat yê tune. Em ê bijî ev medrese şêx dest pê kir. Got ez ê çêkim, got Mela Usman min re were. Em bi hev re çûn, salkê di dua 600 milyon me dan hev û di camêrên wayî te dan me. Şêx got ta wallah ne ji min re ne, ne ji havalê min re ne. Em ê ji hev re çêkî. Ali ji bo Xwedê ye, medresê alim kêm bîne. Me divê alimên mezin çûne, ev in kiçî rabîne, sibehî nizanin îhtiqada wan ne sibehî ye. Belkî çend alimî hêja mane, em ê medresekê çêkî, deh 15 alimê sibehî bêxî tê de, sed du sed feqehkê bêxî tê de, bila ku bixwînin ji xwe re îslamê pê ale. Dibîje feqeh çi ye mana wê? Faqe dîn. Feqeh dîn ferq dike. Ne ne misilman. Misilman e niza mêjke. Misilman e niza Xwedê çi ye. Çawa ne çi tişt e ema feqeh be, alim be, xwendi be ji wî miqamî ji wa çêl be ev dîn. Ew tinebin dîn dîn betal e. Divê şêx hebin, şêxê îtiqadê hebin, şêxê terîqetê hebin, divê mela hebin, melayên xwe secere hebin, melayên xwe îtiqad hebin ku deh 12 ilim xwendîn, hemî tiştî bizanin bikin. He, naf İslamê de geş be, İslam geş be, pê geş bibe. Wextê tu ne welê bi çira ye. Wallahi hîn jî hene niha jî ke şê salî ne spehîn za şahide xwe bijî eşhedü en en la ilahe illallah. Kuro bije illallah. Ha nizane, nizane. Xudê wekîl e. Eh, yani xundan. Ece Xudê zane çıqa medvê Rabbil Alemin kaç xa mezin e. Medvê werê hewqa fadla ewî seme İslamê hemiya hebe. Em ji bona Xwedê yê bêjin yanî ne ku ji bo wellahî ha kî li vê dê be hûn ê bêne şêra ser me bigirin em navê Xwedê bînî eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ementu billahi Nebxe. Ementu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahir ve bi qederi xeyrihi ve şerrihi min Allahi Teala vel ba'su ba'del mevti hak. Evin henê hîn me'nawê zanin. Evin henê el karim yek û yek ji şara bijim. Şertê îmanê ne, şertê îslamê ne. Ementu billahî piştî hingê pênc ewk hene. Eşhedû sallallahu aleyhi ve sellem. Sawme salate hece zekate ne? Kelime şehadetê. Em ne tinebin wextê nezanin wê çi bike? Neynin cih. Wextê hema ra birûn hê mêja wî nabe. Divê spehî be, îtiqada wî spehî be, divê xwe tahir bike, divê xwe paqij bike, haşa cenabeta wî hebe em nefsa hevî. Divê bizane çilkê ka çawa ne, çi tişt e. Ne çê nabe. Rabbil Alemîn me bide xatirê qenca yê ewliya û enbiya û şuheda û salihîna ummeta Muhammed hem yê bê rehmê li me jî. Şêxê me çû bin Basre, ji Basre çû. Bavû got tê qurban eve tê biçî. Tê biçî binê xetê. Em kê ve biçî, em çi bikî? Got Sofî Emer hûn jî herin Sêrtê. Herin Sêrtê mala Şêxê Hezîn wê de heye, em destebirayê hev in. Danî ew cî kî elhemdulillah şêxên kamil in. Hacî Şêx Şêxê Hezîn hatiye Basret ew cî kê mensûd bi yel wê de. Me izna wî daye berê ev erdê henê hemî yê mala Şêxê bî, mala Şahê Basret bî. Ewa izna wî daye ev çend gundin henê. Belê belê Şêx Xalidê Zêbarî bî. Yê ji pêşiya Şahê Nexşebend Şêx Xalid Zûlcenaheyn ewî xelîfetî daye Şêx Salih Şêx Şêx Xalidê Cizerî Şêx Xalidê Cizerî xelîfetî daye Şêx Salih Sîbikî Şêx Salih Sîbikî xelîfetî daye Şêx Mihemedê Eynî Şêx Mihemedê Eynî Şêx Mihemedê Eynî hûnî xelîfetî daye Şêx Xalidê Zêbarî. Zêbarî zêbarî hatine. Vêca bana seyid in, misil Resûl in û şeş heft bava şêx ji pêxember hildane. Hemî zuriyeta wan e, ji wan dirêj bîne, maşallah bîne. Hemî xelîfê wan e, heger hîla nekin. Belê xelîfê wan e. Xelîfetî Şêx Doyê Rabî Hotirenê ewilê Şêx Şêx Esman Tawîlanî. Be destê wî xwend evê henî. Jê dema rênî kamil e izna wî da 12 ilim xwendin. Rabî got Şêx navê Feqa Mihemed tu biçî tu li kû dî gotî ez Sêrtê me. El gundê Tomê me. Yanî ê gotiya Fêrsafê me tu zanî here wê de ji xwe re çend gundkê bigire tu jî xelîfetiyê bike. Yanî tu bê bi dewa û mêj û ew kin we diyûn deyanetê wel û işwar ew bike selawata bide bîje hûlê çêkin hûlê çêkin Rabbil Alemîn de te jî miqedem bike gotê qurban wela ez nikarim ez name tune ez biçim jî ez nika bikim çira tu nikarî wellahî xwana şêxin Basret in heta ez name nede ne nikarim biçim ê got baş e Rabî kaxezê jê re nivîsî. Şêx Esmanê Tawîlanî ew jî binê xetê ye. Got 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 mal evin şêx. Hingê Şêx Salihê Sîpekî rûniştiye. Hat kaxez anî anî çû wê dê kaxez da dest got xêr e feqe hingê feqe Şêx Hesî. Got qurban wallah ez nê Şêx Esmanê Tawîlanî hatime. Min xwendiye kitêbên min xilas bîne xelîfetî daye min. Izna min daye gotiye here bila mala şêxê bila izna te bidin ka te kû dê bibin bila wê dê bidin te tu jî arî wa bike tu jî birakî wa yî. Got hey nexêr got belê. Rabî kaxeza îmaçekî danî ser serê xwe. Got çi gotiye te got gotiye hema emir emrê Xweda ye ka emrê wa çi bi bila were eynî tu jî wî miqamî emir emrê Xweda cih bîne. Malê me ma ecêb mayî got ya Rabbî tu kef tu kefî kafî hemî kesî. Rabî derê xist, anî hat, bi nîşê xwe dayê, anî û kefiya xwe dayê û destê xwe riha wî da jî anî, got eve ji xwe tu yê Şêx Osmanê Tawîlanî yê jî, eve tu bî yê me jî. Tu biçî ji ava Buhta heta ava Kezerê, hemî bila meskenê te bi ji te re be. Hat trenê ez gorî. Hat. Hat wê şevê li çi mala li mala xwe de biçe fêrsaf. Merxebe. Yanî baş e hûlê dibîjim. Merhebe çi mêja merhebê cemaet ve alim heye li wê dê pêşiya we mêjil ki ka kî ye. Wî jî niyet pê anî pana gin binişlî ye û kefik e û filana û entîke ye şêx e. Pê we mêjil ki selam bedon piçkûkê qebane ew gund. Welê xwe li vînin. Got ji kesê kuro Got hewa ji xwe min e baba. Ez feqem. Ez feqem ez hatim ez jî niye Şêx Osmanê Tawrênê hatime. Ez çûme baştar jî kî ez min dane. Ez hatime herenê. Ê te çawa vê got wallah yanî şêxanî dane min gotine li wa gund min de. Heta te jî kê xidmê tewacihê tûbê tişta bide wa. Got hela. Tu kurê kî? Got ez kurê Ebdikê me. Ha kurê Ebdikê bê bibe şêxê me. Wallah te nemayî herenê. Rabî derê xistin wê çêbê. Wê mexbê derê xistin. Evî berê xwe da xwe da got Rabî tu zanî. Got ne te çêkir me. Ne kes ez çêkir me. Rabî çû şikeftî li xwarê bî binya gundê we. Ya gundê Fêrsa. Çev şikeftî li wê da xwe şikeftî da. Çû wê dê heta bînî vê şêvê. Bînî vê şêvê ka exir mela bang daye bang nedaye. Ev ê muxtarê we derkese be benî wextê rê nûrhî wêş wêş keftê li çim min naçim. Were şala jê çi. Rabî pakir kifetê xwe zorokên xwe gundiya baba wallah me tu jav nediye. Wallah min nediye. Rabîn dest avê ne bifro xanca gotin ka şêre ka pilinge ka çê bê me bixwe. Hona wey dîno ne heşê wan ez pehîne gerî. Nihû jî werê ne. Wala çûn, çûn dûra wê şikeftê nebênin xwe tevlî bikin. Yek yek pere ehmeqî wey me bijî. Welê xwe mêr baş kir. Baba ez ê biçim. Hege ez xwarim, ez tiştî min kir, hûn hemî birevin. Û hey ne tiştî dibe ez ê bêm bijîm hewe. Kole baş. Rabîn hemî dûrê sekîn dûra şikeftê. Ew çû. Çû ji ber şikeftê ve. Wextê rênî ew sofiyekê êvarî hatî. Pê melê we mêj kirî, ew e serî wî secde daye. Ew nûreş wî çi? Ew nûreş wî çi ezmana? Hema derket got hê Wallah ew ew sofiye şîvê dihatî gotî ez şêx im Xwedê eva wê secde da serê wî. Ku bica kengî wê serê xwe secde hene. Got man û man û man heta nêzînkê nîv saetkê serê xwe secde helanî selam da. Wala got vezînî qurban qusûrê me nerîne insan. Wallahî yanî ihtiqada ve zehf spehî bî yanî li wê gundî da bavkê me bî yanî yê hewe û yê me em hemî tevlî hev î. Yê hewe jî yê me jî ne dixwedê kê. Û bavkê wa jî kê yê yê xezûrê min jî ew jî kê em hemî yekî. Ev taxa jorî em hemî bavikî. Dibêjin mala Şebên, dibêjin mala Mîrzê, em mala Mîrzê ne, mala Şebên, yên hewel dibêjin mala mela mela Elyos. Yanî ev hemî birê hev in ha. Yanî ez goyte. Ca Xwedê ihtiqada me zehspehî bîn û misilman bîn, camêr bîn, daîm tehtan em ne zengîn, niha zengînî ti nebî hingê ya dinyayê. Illeh berê xwe Allah bavû got kurê min li wextê Şêx Îbrahîm Heqî de 24000 wirt 25000 wirt me kişandan. Allah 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 25000. Ne em nû nikarî 10000 bîjî. Nola 1000 bîjî. Ne weye. Çimku çira? Dema çûn binê xetê got kurê me em çûn binê xetê piştê Şêx çû wê dê. Piştê heca em çûn. Ew bomê me Ezrizaq rehma Xwedê lê ve û êxir ku heçî welê ew welê bavê te hê kiçkûk bî. Got em çû wê dê rojkê got min rênî got min Sofê Emer got min got qurban. Got tu Sofiyê bavê min î yê Heş Huseynî got min got belê. Got birênê ez ê tişkê bijîm hewe ez bî nekin. Ku bije qurban. Got heçî heçî ez im min divê hûn zaro ji Xwedê nexwazin hêdî. Wî wextî ha şeş sal tê heye. Zaro hêdî nexwazin ji Xweda. Û hindik bixwin, bi sekeca min, hindik bixwin û gelî emel bikin. Got me got qurban ev çi ye? Got holê ye. Te zara ji Xwedê bixwazî ev zarê niha hêdî ne gelî paqij in, ne gelî tahir in. Te dê wî deriyê bige. Ne ne gelî paqij in, ne gelî tahir in. Tu zanî zara ji Xwedê nexwazin. Ku bêye û ya Rebî te zaroka bidî me, kura bidî me de dest anê me bide û de arî me bike, hema wê nexwazin. Û hindik bixwin gelê emel bikin. Hê, ku qurban ev emel çira gelê emel bikî. Got ev xana niha em dixwî ne gelê helal e. Hemî malê riwayê tê de heye, yê virû sonda û bextiya tê de heye, îtiqada wan nesbehî ye, hîda li hev dikin. Ev mal dibe heram em dixwî hêdî diayên me qebûl nabin. Hêdî emelê me qebûl nabe. Vêca wextê em hindik bixwin em mirne jîn, em hindik bixwin gelê emel bikin înşallah belkî Rebbil Alemîn nimûne gire. Wellahî got Heşîx Brahîmî heqî aha eva henê li wextê xwe de got me. Em hatî êrs. Vêca bavê min û Xwedê wekîlê min û te be. Eynî vî miqamê henê. Wellahî em welê man ev mara Şêxê Hezîn min dewam kir. Ez çûm wê dê ez bîm muezzinê wî 20 sale bitir. Min muezziniya wî li kira vêca pana elhamdulillah xwed Qur'ana min spehî bî. Em çûyî hecê. Heşt otobus em hev re çûn. Ez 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 fora çûm. Em çûn ava bila bijîne we ye. Zarokê min yek ji kûş bîn. Em çûn em çûyîn şuxaniye welî wê ve wê dê heşt otobus. Mala talê hatiye qelebalix kilfetê me û ya hemî kesî. Ew zeviyên perê zevî bîn. Got ka here bisekin. Em sekinîn Şêx Mehmet Kasim. Got hîn zanin zarona me kê ve biçin em bî heleqe. Ew heşt otobus em hemî bî yek heleqe ew nîvî de sekinî. Got hîn zanin em ê kê ve herin. Got me got wallah me niyet e em inşallah ji bo Xwedê ji bo peyxamberê wî em herê hecê. Got e temam madem ki em ê herê nexwe çi ji me re lazim e em bikin. Got qurban tu zanî. Got lazim e nexwe em ji bo Xweda ji bo peyxamber ji bo dînê xwe em tobe bikin. Tobeyê nesîh nesûh wel isbehî û dil û yeqîn û ya Rabbî çi gunehê min kiriye ez poşman im, xwedî ji xêra Xwedê re min nekim yan înşallah hêdî ez nakim û min niyet ez berê xwe bidim te ya Rabbî pêxemberê te û Ke'ba te ya şerîf tu zanî em em biçî ne baş e welê me got got ez çi bêjim hûn jî bêjin amîn. Wala evî got û me got amîn. Wê miqamî wê ji arabê min gelê mêj dikira. û sofên wê digot sofê emer kurkê te qey qezayên wê hene gûna wala qezin wî tune lê ez bînim kurê mêj ke belkî hema qezin me hebin. Hol belkî heyata xwe de qezin bavû tune bî. Belkî hema qezin me hebin çi ji me hebe. Ey Xwedê ji te razî em fîke bîn. Walla ew sofê kî jî bî ew yek ji tuxmê me hebî girê nêsîn. Çûbîn çûbîn her herbê ne kafroro. Evin welê ew hene. Wallahî gul mizgeftê de mela mêş kir selam veda got birê wî got ax wallah birê min serê girê nîskîn û şehîd bî. Se mêjê ne. Selam veda girî. Got birê min girê nîskîn şehîd bî. Kafira kuşt. Kafir berê hebîn ev cin. Cin hevta. Batinî bîn. Wallahî got hulu wê dê wî hulu bonet eşkere got. Got eva wallahî ha birê min li filan derê û çû rehmetê. Bavê me tanî çi got? Wextê wefata wî de ji berê deh sala. Got kurê me heke ez çûm rehmetê ti min nî Seydo Mela Xelîl veşêre ev tirbin hetin pişxaniyê me. Seydo Mela Xelîl xelkê dîtiye nûrha ji tirba wî derketî ser wê meqberê hemiyê bila bî. Sêrtiye lê belê 12 kurê bî hebî hemîn alim bî. Bi cij xeynî zuriyeta wî zehf bin. Tanî ew cî xelîfê mala şahê zêvarê ne. Hin ji wan. Got dema ez çûm rehmetê tu min wê dê veşêrî. Qur'ana te xwendî Hacı Şêx Celalîn tehtan mala me cana deh zalan, 15 zalan tehtan vêra. Bîbî wey tekiyê mala me. Zanî bavê min o. Got. Hûlê got Sofî Emer. Got Sofî Emer got li bê qurban. Got hin Sofî hene şêxin wa ji wan re dua dikin. Emrê wa heye heye sona dema dua bikin bijî ya Rabbi tu vîn hû nekujî. 10 sala emir li ditê. Got çimku çimku ruhê mutlaq heye. Yê mutlaq ji xwe li çi? Yê muelleq heye bi dua bi sexdan naçe. 10 sal, 15 sal li mîne, hey sofî bin, hey tahir bin, hey şêxî bin ji xwe re dua bike dimîne. Got de koma ez got kêfa xwe yî bana. Ma ez xwe te zanim. Bana zehf mistadî. Qur'ana te xwendî piştî hingê 10 sala bavê min ma. Xwedê her nexweş bî jî wela te hingê hatibî. Em ve juhrî bî. Ma welê heta 10 sala dewam kir bavê min. Hem nexweş bî lê belê mêja wellahî salat duha jî kir. Salat leyl kir. Salat witr kir. Maşallah entike bî lê belê xwîn ta. Heta bî wextê wefata vê ev mela Silah hat, ev in tilohî exlebê hemî bîbîn destebirê wî. Hatin sehawî em vê mala heqfî xanî heta wî hingê xanî min çê nekir wî û deyê jorê vê mezin bî. Şêx li tehta wê de ew tehton hil wê dê dirêjkirî vê hat mela Silah hûnê doyî do qulbet. Min jî got mamê mela mamê Sofî Hamîd ew jî hatibî. Xwedê Sofî Xalid jî hatibî. Qetî seh kirî hatin. Birê min Mêrsînê vê hat Mehmet Elî. Ev elhasirîn em ê hûr ew kê ez bi serê wî xwênim min got ez ê bêjim bavo ev 10 sala te kirî wesî belkî hema cihilî zêde mela xelî tin nebe. Ne weye. Xwedê wekîlê min û te be mela. Hê min devê xwe vekir min negotiye bavê xwe. Hê li batnê min daye. Min rênî got Osman min got li vê. Got kurê min te tirb kola ye, hewa tirb kola ye. Ah. Dema we got min got Xwedê bavê min çû. Min got nala me ne kola ye. Got herim kol. Ah. Vallahi hakkı Xwedê kim çawa bijim te. Hûlê dibêj kiriye dil xwe de sekrat lê maşallah nûr hî welê jêl çû min me ecêmayî ew limpin me bîn min got qeyn cenetê ne. Herim bikolin. Min got bavo ne te gotî belkî nîsê di gune ez zanim kurê min te çi bîjî min nehişt bîjî tu nebîje ez zanim kû de ye here sêdo mela xelî bismillahirrahmanirrahim yek di du yê si sa elwê dê me. Cihê min wê de bikurin. Quran Kur'an te xwendî. Ya çiqa alime xwendî eyn bo bî holê got. Piştê nîv saet kê misal xwenda. Wa bê Hacı Hamid got ku de kat zehf westaye be disê çêve. Ez ê Yasîn kê se bixwînim. Heta te bêhna xwe vekir. Min got de ka başa xwe dişta min jî holê piştîkê xwe bed babûra dirêj kir. Xwedê Yasîna xwe barike xilas nekir. Destê xwe da min got kara be min got çi gola barike mamû çû. Nenu xeber da masta antike bî. Xwedê heta herem dête çû. Eja ez gurî Xwedê elhamdulillah paqijin, tahirin. Yani nesla niha çawa ne? Nesla niha jî şikir baş e. Wallah alî me goşt bê hestî nabe. Wallahî hin jê hene negelî baş in. Ew kî ne? Ew kesê ku veca me jin ji hev nan me ji hev tanîn berê. Niha hin jê hene tevlî hev dîne. Xwedê zane şwî qasî ye piçkokê ew kene. Baş in dîsa wellahî îhtiqada we camêriya we heye lê te hevrênê cana mêşkokên we cana hincê kêm in. Ehe ca şîreta we kim kurê me. Paqij bin, însan bin, Xwedê xwe nas bikin, dînê xwe nas bikin. Şêv û roj mucadela me ew e. Ne wê dê tenê ez çim kû derûn hêm. Sed zelam bin ez dibîjim. Rojkê em li Osmanê şawirî goya tu zehf kî qiyamet min got çer çer kî qiyamet. Nexwe ne Rabbil Alemin em nekiye got ya tariku sala la hissa lehu fil İslam. İslametiye de hesabî tune ne weye ê got ê ê min got ê çi? Ê got nebêje qene wê bijin ew adam kî ne İslam ehê dîne xwe dîn mêjî nokî rojî nokî. Min got ne. Bila Bibe İslam. Bila bibe ihtiqadlî. Çira ev, ev xwarin ne wela hema vücud. Ev dest û ev ling û ev çehv û ev fikir û ev aqil kê dane me? Kê em çêkirine? Gola alim min got alim em qey alim kê ke? Mêrkê bizane alim e bila hezkê kê be. Ne wê tu xwedê kê. Ev dest û ev ling û ev fikir û ev aqil û ev beden her çêkir kê çêkiriye? Tu niho çavê te derêxin. Bîjin em ê di trilyona dî te her du çavê te derêxin. Tê bidî? Na na nodim, enodim. Nexwe devê te bigin bişeqitênin. Sed trilyona ne te tê bidî? Na nodim. Her du dest te jêkin trilyona bi te tê bidî? Na nodim. Her du ningê te jêkin tê bidî? Ê min got madem malê 500 trilyona wê li bedena te da. Hûn ji Xwedê natirsin hên. Nayê hesabê. Hûn çira ve trilyona li te xil tavêjin cehennemê? Heq û wijdan e. Heta bê milê hewe, îtiqada hew las behî be. Bila insan bin, misilman bin, camêr bin, ji bo Xwedê bin. Ne ji bo min bin, ne ji bo Osman bin, ne ji bo Sobî Emer bin, ne ji bo Şêx Mihedîn bin. Şêx wellahî sond xwar got wellahî ez vê vê ew kehanê ne ji xwe re çêkim, heqete ne ji xwe re çêkim. Me çêkir şeş trilyon 6000 trilyon çiqas? 600 milyar wellahî me dan hev min û wî piştî hingê her dawê de bî trilyon û sed jî. Me çêkir ku Mela Osman min got bê. Got me çêkir em ê dîwarên wê jî çêkî. Xwedê hez ke Dema em çû Mêrsînê me eyan kiribî me got em ê çêwdê medresekê çêkî. Ca dûr bî poz cû dûr bî. Min got ez gorî em ê dim di camiyê wî hene li Mêrsînê. Kiriya wê cenetê. Her yekê 200 300 zalam çinê. Na way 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 qutbiyê her xwedê zano ku çi biye. Xwedê wekîlê min te em derketî ji deve min got ez gorî me qey em hema ser vê hewşa heçekî çawane. Em ê sê çar Qolona deynî, qolona evin welê taze zexim û em ê bîsat ke bavêjê ser û em ê ser bikî medrese. Got Xwedê xebrê te ye. Qur'anê te xwendî em hatî vê dê got wallah barke me li çekî lê ku heta me dîwar çekî. Mama got ka hey Rabbil Alemîn muhla ecel da. Hey muhla ecel da wallah em ê biçî. Ez ê em ê biçî wê dê. Hema te ji min re Muezziniyê bike û Quranê bixwîne û bila sed feqeh jî bila bêne evin zarok bila bêne dersa jî bije û medrese jî heye û eve mizgeft jî em ê medrese se mizgeftê jî kî medrese vî milê vî milî em ê genîş bikî wellahî zeh baş e. Emrê Xwedê em hatê hêdê min neçûyî Rebbil Alemîn emrê emrê xwe kir. Ca me zehf tişt dîne sax bî wallah me dîtiye û dîtiye û dîtiye. Malî me însan divê fikra wê spehî be. Me heta êvarê ez hemû bêjim û bêjim bêjim weke îtiqada min spehî meşre. Dinyayê de yeqîn bike wey Nebî Nuh ala Nebî aleyhisselam. Yanî me kir û kir. Yanî me feqîrî jî dîtiye zehf dîtiye. Me xela jî dît. Xela ewil ne ya pêra. Me dît Xwedê me gelê tengî dîtin. Xwedê wekîle piştê hingê fer em ketî ferehê lê belê dîsa îtiqada me spehî bî. Yanî li feqîriyê de jî spehî bî û li zengîniyê de jî spehî bî. Ev e di sê texlît me dîtîn. Xwedê cana em feqîr bîne, cana em zengîn bîne, cana em perîşan bîne, cana heft kurê min çûne. Keçî jî. Piştê hingê Rebbil Alemîn çar kur dan me û du keç. Elhamdulillah hemî jî şikir salih in, hemî jî Quran xwînin. Diya we Quran xwîne û cimra we Quran xwîne û Xwedê wekîle keça min Quran xwîne. Hemî jî şikir elhamdulillah îhtimada we sipehiye minasib in, paqij in. Heta li tên bilê me em şîreta li wan kî. Îtiqada me em li bîjî bila hema bila hema parîk wellahî cana ez hûrkê sed sefrê li tînim xwin. Bila bijî ne weye. Ma qey tune. He? Ne weye. Lê belê el bijin bila la tusrif Rabbil Alemin emir kiriye gotiye la tusrif innallaha la yuhibbul musrifin. Innel musrifîne kânû îxwâneş-şeyatîn. Heçî kesê musrif be, tişta zêde bike, be bi birê şeytên. Şeytan, şeytan li aleyhî lane biye kafir. Emrê Xwedê cih naniye. Ne weye? Ne weye. Rabbil Alemîn. Me bide xatirê pêxember yê cid û ecdadên te yê me hemiya îlâ ruhun nebiyî ve âlihî ve ashabî. Tewsiyên me ez jî û kîlfetê min jî, kurkê me Ehmed jî elhamdulillah Quran xwîne. Daîm, daîm, daîm em dibêjin kurê me. Em ê her bimirî. Em ê biçî. Ev nisna henê ka çawa yê ji berê me çûne? Belkî ve hezar zalan pêş me ve çûyîn. Hezar pîrek pêş me ve çûyîn. Yê qenc û yê neqenc û yê qupane ji xwe Xwedê zanî kî qenc e kî xirab e. Heya 300 sala emir kirî secde ji Xwedê re nebirî. Ew ya Xweda ye. Piştê ketî bes niza ruh Rabbil Alemîn hingî evin dûrê gotinê kuro şehade bide navê Xwedê bîne ev tê bimirî. Nekorî, nekorî, nekorî sona paşî berê xwe da ezmana got ya Rabbî tu zanî. Ez ebdê te me. Wallahi min çi kir bi min tûbe ya. Rabbil Alemîn cih de efû kir. Ew efû kir. Dê belê dê welê çê neke. Min çira Rabbê xwe ji xwe min nizanim key gêm wê bimre. Kê saetê wê biçe. Ne weye. İhtiqada min divê daîm daîm fikra min hebe. Mû mû têhn be, mû birçî be, mû rojî be, mû mû çi be, divê mû ne xayînê Îslamê be. Mû ne xayînê dînê xwe be. Ha? Xayînetî ne ne ti tişt e. Ne weye? Le'netullahi ala zalimîn. İnna Allah la yuhibbul kafirîn. Rabbul Alamin bîce Rabbul Alamin hez mêrkê kafir nake. Mêrkê kafir kî ye? Ew ê ji dînê xwe derketî, ew ê pê dînê xwe neçe, ew ê îhtiqada wî nesbehî be, ew ê daîm bibe zilmê û delaletê bike. Hîn jî hene deh xaniya çêdikin ma çira ne tu xwedî kî? Ne wê bimirin biçe hişt. Aha aha mezlûkî holê disê disê însan tê de radisên bes e. Lê ne berê ne welê bîn. Berê em ê wa 300 400 sal bî lê belê qet'iyen ev xaniyên holê çênakirin. Berê wan mirinê bî. Qewmê hebî tirbin xwe ilbe hewşa xwe de çêlkirin, hazir ilkirin. Wextê Nebî Sileyman daye barke. Got Nebî Sileyman be wera borî got ka birêne ev çi kes in? Ka bila reîsê wa bê. Gelo ez ê hin sorî jê bikîm ay te niho. Got rêkir pê got got bila reîsê wa kî ye yê hewe bila bê. Bila bê ya Nebî Silêman gotiye bila bê. Got wela ti ew kamij Nebî Silêman re tune. Hay ewî bibe bila ew bê. Ev ez zanim mirin heye û Xuda heq e û em Rebbê xwe haşa şirîka jê re çênakî û pêxemberê me heye û dînê me heye. Xilas biçû. Ma ez dibêjim çi? Hey bibe bila ew bê. Rênê. Eş eh. Eşê me fûytin ne. Eşê me heye bila bê. Allah. Te tirba xwe hazir el kiran. Salkê de 200 sal berê li piçûn 200 sala 300 sala. Yen hu em li çi 60 70 sala. Sadam xatirê peygamber aleyhi salatu selam. Got ya Resulullah ez ê emrê we hindik çêkim. De guneh gelî nekevin stoyê we de. Barê we giran nebe. De tu bikarî me derê bikî. Dîsa des'un hê peygamber da ya Rabbil Alemin. Nekuş me. Yani bêje Xwedê bide xatirê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Nihu fikra me spehiye. Ya dinyayê jî heymû berê xwe bide nihu zehf. Ev kurkê holê jî kir çim talebe karin karin bibin alim. Çimku çira zehf kitêb derê xistine. Camê re kitêb derê xistine. Ehlê îmanê. Ne ku yanî ji bona me hem erebî derê xistiye hem tirkî derê xistiye. Ê dema çû kurê te çû mektebê Xwend, latin xwend. Dema wê kitêbê bigire, bixwîne ne bî alim. Bî alim çû. Dema pê emelê wî safî be, pê emel bikî bî alim çû. Lê wala nakin. Ekseriyê wan nakin. Berê xwe din dinyayê, dinya dinya wî. Vêca xwe dima bide xatirê Resulullah, xatirê ewliya û enbiya, şuheda, salihîna. Em ê hema bê dua bijî, dertê inşallah bê bê tifaq biçîn. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم إنا نسألك مجيبات رحمتك وعظائم مغفرتك والسلامة من كل اسم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. يا عزيز يا غفار. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبل والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين وأدفع عنا إلهنا شر الظالمين والحاسدين والباغضين والكاذبين والكافرين والمنافقين والعنيدين والسارقين. Amîn ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin elhamdülillahi rabbil ila ruhin nebiyyi ve alihi ve ümmetihi ve li kâffeti ehlil iman. El Fatiha ma'as salam.